تماشاوان ایجا من نهاجی بچن جم میوان خو احمد گلابی دره روزنامه‌وان ل بازار استراسبورگ یا فرانسه بمرابه ده دربار رفشا روجاوا بگومان کا کردین روجاوا اوه چه بکن کرد بگشتی چاوا خودی ل روجاوای کردستان درکوین دم باجی بو تاکه که احمدون خیر هاتون بولتنامه هم جاره که دنگره که خوشن که ده کانال هشت داد بینن ایوار باش دم باش و همیان سلاو دکم یک احمد نها دخوازم بوی که دست پی بکم کانال هشت جی کامپانیا جبو آلیکاریا گله مل روجاوای کردستان راگا هندیه و اوی بردوام جی بکه بگومان اوی هم هول بدن یک وان دروجانه جی آلیکارین خلق باجار سلیمانی به تایبت و بگشتی جی باشور کردستان هم بگیشن روجاوای کردستان لگوری نیرین و دوی آنها گله کرد بجداری چاوت دوی کامپانیان دا بکل هر درکی کرم که بله از سری دا و پیروز دکم که اوی کامپانیای دست بکریه یعنی براستی دما مروف دیمن آدنیره دیمن این که جه روجاوای کردستان ایته و به طایبتی جی دیمن این که جه کوبان ایته یعنی روشکه براستی پر آوارته yani li gorî vê rewşa awarte divê Kurd jî bikevin nava hewildaneke awarte. Yani meriv dikarin bêjin bi rastî va du hefteye li hemû deveran li her çarperçeyên Kurdistanê yani bi taybetî li başûrê Kurdistanê divê meriv bîne ziman û her wiha li diasporayê li Bakurê Kurdistanê Kurd ketine nava hewildanên awarte. Lêbelê qasê ku me dît ev meş, mîtîng û kiryarên ku tên çêkirin moral dide Kurdê me yê Rojava, moral dide şervanan wê derê lêbelê têrê nake. Bi taybetî ez dibêjim divê navberê da rolekî mezin dikeve ser milê Kurdê me yê Bakur. Yani bi taybetî ji bo Kobanê. Yani em dizanin ku ji başûrê Kurdistanê li ser herêma Rojava zehmet de meruxa bigînin Kobanê. Lêbelê Kurdên Bakur li Sürûcê li ser sînorin ez taybetî bangê li wan dikim ku ji wê derê derbasê Kobanê bibin. Ji wê derê xwe bigihînin gelê me yê Kobanê. Rewşa Kobanê bi taybetî ye û di nûçeya da jî me seh kir ku îro heft zarokan jiyana xwe ji dest daye. Ji bo ku daha zêdetir zarok jiyana xwe ji dest nedin bi taybetî divê hemû Kurd bikevin nava hewlanên awarte û bi taybetî ez dibêjim Kurdên Bakur li hêla Sürûcê lazim e xwe bigihînin gelê me yê Kobanê. یک احمد نا دوان چند روزان دا لهر درکی هم ل کردستان هم جی لدر و لباجارین اروپای و امریکا کانادا لهر درکی کرد د خوبشاندان آنده بون د چالاکی آنده بون د مشان ده بون گله کی گرینگ بو یعنی دنگ خو بگیشین همو جهانه ل من ایرو ل لایوکا و نیری و دگو دویم کرد ببن خودی پلانا ب ادو خوازم هنه کی درباره وی که هن باخ بن پلانا ب لگوری نیرینا و جبو کردان چیه کرم که Yani divê derbarê da Kurd lazim e ji dîroka xwe ders derbixin. Yani îro hûn dizanin salvegera heştemîn ya Komara Kurdistanê ya Mehabadê bû. Yani di 1946 da tê zanîn di 22 meha çile de hatibû avakirin û Komara Mehabadê nêzîkê 6 meha li ser nigama û bi alîkariya Sovyetê em dizanin hatibû avakirin. diye bilinen Piştî yani nêzî bilmeyen 6 meha Türklerin de dema Sovyetê alîkariya xwe ji Komara Mehabadê kişand mixabin Komara Mehabadê nikar bû sernigav sekine û em dizanin jî di hevdê meha kanûnê 1946 de Komara Mehabadê bi resmî hilweşiya ji ortê rakirin. û di 31 meha adarê 1947 da jî serokê Komara Mehabadê Qadî Mihemed û hevalê wî hatin darizandin. Kurd meha divê ji dîroka xwe ders derbixin. Bi taybetî Kurdê me yê Rojava ji Komara Mehabadê jî divê ders girtibin û ez bawerim jî ders girtine. Yani pişta xwe em bidin tenê hêzeke derve weke Amerîka, Yekîtiya Ewropa yan Rusya
ام نکارن لسر نگاه بسکنن او هز نافنتوایی جبو برجواندی خود دن کلک آمد مدید جی روجاوای کردستان ولو بو ev çend sale Amerika xwe piş Kurda dide xuyan lêbelê di nava demeke Kurd te Amerika alîkariya xwe dema ji Kurda kişan Kurd ortê û roman lêbelê Kurdê niha û yek 1946 weke hevnînin. Yani li Rojavayê Kurdistanê Kurd bihêzin di cîhanê de Kurd idî bûne hêz bûne xwedî dengeke ji ber vê yekê jî tiştên ku di 1946 da li Mehabadê pêk hat îro li Rojava pêk nayê. Ev tenê têrê nake. Yani taybetî min behsa plana B ya Kurdan kir Kurd divê ji xwe re planeke B çê bikin. Yani bêguman ji bo keseke weke min li Avrupayê bi hêsanî dikare van tişta bîne ziman. Ez dizanim ji bo Kurdê me yê Rojava wisa hêsanî ne ji bo Kurdê me yê Başûrê Kurdistanê ûlo hêsanî ne ji bo plana B. Lêbelê çi dibe bila bibe divê plana B pêk were eger plana B di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê da pêk were bêguman piraniya Kurdên Bakur jî piraniya Kurdên diasporayê jî wê tev li vê planê bibin. Yani plana B tewê watê ku planeke li kelekê lazim e bêsekinandin. Niha ya herî giring ew e ku Kurdê me li Rojava li Sûriyê daxwazên xwe bi Amerîka bidin qebûl kirin. Yani em dizanin jî eger Amerîka daxwazeke qebûl bike ne mümkün e rêveberiya heteşê ya Şamê qebûl neke. Ji ber vê yekê ji divê Kurd serî de daxwazê xwe bi Amerîka bidin qebûl kirin û divê demê de divê em bizanibin jî Amerika pêwîstiya xwe bi alîkariya Kurda heye. Yani tenê ji bo Sûriyê ne divê em bizanibin ku Amerika di nava hewldaneke li hember Îranê jî şerekî vebike. Dema li hember Îranê şer hat vekirin ev şer derbasî Iraqê jî dibe. Haçlî şabî em dizanin Iraqê jî hene. Ji ber vê yekê demê pêş da pêwîstiya Amerika zêdetir wê bi Kurda çê bibe lewre jî Kurd divê daxwazê xwe niha bi Amerika bidin qebûl kirin. Eger ku daxwazên Kurda bi Amerika nehate qebûl kirin, Amerika qebûl nekir, wê demê di çarçeveya plana B de Kurd divê hêza xwe çê bikin li hember pêwîst be li hember Erebê Sûriyê şer ve bikin. Ev çawa dibe yani beriya her tiştî ev çend roje, çend hefteye helwesta hêzên me yê Başûrê Kurdistanê divê em pîroz bikin û ev helwest divê zêdetir derkeve pêş. Yani piştgiriya Başûrê Kurdistanê ji bo Rojava pir giring e û weke mayîn û nemayînê ye. Ji ber vê yekê jî ji Başûrê Kurdistanê ber bi Rojava hêzeke divê biçe. Hêzeke çekdarî divê biçe. Mesela serî de ez dibêjim nizanim çiqas hêza wan heye tune peşmergeyên roj lê gotin. Madem ki peşmergeyê roj hene wê demê peşmergeyê roj divê derbasê Rojava bibin. Eger heya niha astengî ji aliyê PYD va derdiket PYD divê je wê şaşiyê sererast bike peşmergeyê roj derbasê Rojava bibin û her wiha kesên ku dikarin tev li şer bibin ji Başûrê Kurdistanê derbasê Rojava bibin wê derê xwe xurt bikin û dîsa ez bi taybetî dibêjim eger li serê Çiyayê Qendîl bi hezaran gerîlayê PKK hebin divê ew jî derbasê Rojavayê Kurdistanê bibin. Ev di çarçeveya plana B de ne plana A de. Plana A divê beriya her tiştî daxwazên xwe bi Amerîka û dîsa bi heteşê bidin qebûl kirin. Qebûl nebû wê demê Kurd divê bikevin nava şer. Van roja hinek jivîn çêbûne bi taybetî di navbera partî û aliyên Rojava da di navbera NKSê rayedarên rêveberiya Xweser û Mazlûm Ebdî de û bangek jî heye banga hikûmeta Şamê heye dibêje werin ku em biaxivin li Şamê. Dibe ku şandeyeke Kurdan ya hevpar biçe Şamê. Li gorî nêrîna we ew ê divê Kurd li Şamê çi bikin yani daxwaza çi bikin li wê derê? Yani beriya her tiştî eger şandeyeke ji hemû partiyên Rojava çê bibin rêxistinê Rojava çê bibin biçe Şamê ev tişteke baş e. Lêbelê eger daxwaz ji Şamê hatibe divê merû bi cûreyeke din bifikirin. Gelo yani Şam daxwaz dike dibêje cur ve cur partiyê din nava xwe da şandê çê bikin werin Şamê eceba planeke wana din heye. Divê viya jî em bifikirin ama Kurd haziriyê xwe bikin biçin Şamê daxwazê xwe bi Şamê bidin qebûl kirin. Daxwazê Kurdan yê Rojava zaten diyar e
yani taybeti Kürt dixwazin yani ser axa Rojava buxa qarêve bibin. Lêbelê weke parçeyeke Sûriye. Ev daxwazeke ji alî Kurdên Rojava va hatiye qebûl kirin û her wiha pirsgirêka tevlîbûna entegrasyona hêzên leşkerî heye. Em jî dizanin çend roj berî li Hewlerê dema bi tombarak ra hevdîtin hatiye çêkirin di navbera tombarak û General Mazlûm de li wê derê li ser taslagekî karekî hatiye kirin. Li gorî wê taslagê em dizanin ku bi cûreyê du tûmenan entegrasyon wê çê bibe. Yani ev daxwazên serekene ne daxwazên hûrgilîne. Ya din ez dibêjim yani ji mêj ve ez dibêjim taybetî Kürt divê di nava hikûmeta merkezî ya Sûriye da jî bibin xwedî bandor. Yani Kürt li Sûriye li gorî nüfusa şeniyê Sûriye nêzîkê sedî 20 sedî 25 in. Li gorî wî jî Kürt divê di nava hikûmeta Şamê da jî bi bandor bibin û Kürt bikaribin bandora xwe ne tenê ser Rojava li ser hemû axa Sûriye belav bikin û taybetî jî li Rojava Kürt bixwe di herêman da xwe bi rêve bibin. Ev daxwazên serekene ji aliyê Şamê ve divê bê qebûl kirin. Eğer nehat qebûl kirin wê demê çawa got plana B divê bikeve devrê. Derbarê revşa Bakur de hinekî baxbûn ke Ahmed. Niha me dît şandeyeke Partiya Demê DBP bi hev re hatin Rojava. Demên çûyî da li wê derê piştgiriya xwe ji bo wê diyar kirin. Xwepşandan jî hebûn. Li hemû bajarên Bakur xwepşandan hebûn. Her wa li bajarên weke yê Tirkiye jî Ankara, İstanbul li gelek cihan jî wê derê jî Kürt rabibûn û xwepşandan dikirin. Li gorî nêrîna ve yani daliyekî din da jî dewleta Tirkiye rê nade alîkarî bigîjin Rojavayê Kurdistanê li rêya Bakur de. Divê gelê Bakur, partiyên Bakur divê rewşê da çi bikin ku rê li wan tê girtin alîkarî bişîn Rojavayê Kurdistanê. Bi taybetî bajarê Kobanê ke Ehmed ku hatiye dorpêçkirin tenya rêyek heye ev jî bi bajarê Rihayê ve ye. Yani nahilin alîkarî Aliye Sürücü var. Bele Sürücü ve. Yani divê rev çawa be li wê derê şêweya xwepşandan û çalakiyên xwe çi lê bikin ji bo ku bigîjin bi taybetî bajarê Kobanê û Rojavayê Kurdistanê bi giştî. Evet. Ev cara duyeme bajarê Kobanê tê dor pêçkirin. Hûn zanin di 2014 da bû û di 2014 da ji Başûrê Kurdistanê komeke peşmerge derbasê Kobanê bû. Li wê derê şerk kirin. Lêbelê em dizanin ku rewşa 2014 cuda bû, rewşa niha cuda ye. Yani ne ku hêza Başûrê Kurdistanê tune peşmerga bişîne, ne ku peşmerge tunin biçin. Ez bawer dikim bi sedan belkî bi hezaran peşmergeyê Başûrê Kurdistanê hene dixwazin biçin Kobanê. Lêbelê dewleta Tirk weke 2014 nîne. Dewleta Tirk 2014 da neçar ma ji ber zexta hêzên navnetewayî İzmê bide ku peşmerge ji Başûrê Kurdistanê derbasê Bakur bibin ser Sürûcê ve derbasê Kobanê bibin. Lêbelê em dibînin ku hêzên navnetewayî niha weke 2014 ninin. Zextê li ser Tirka çênakin û her wiha dewleta Tirk weke 2014 nîne. Tê zanîn ku Efrîn dibin destê Tirka da ye û Tirk dixwazin Kobanê jî bikin weke Efrînê dibin destê xwe da bihêlin. Ji ber vê yekê bi taybetî siyaseta dewleta Tirk weke ya 2014 nîne û tûn de dewleta Tirk di nava şer da ye. Em dizanin li Helebê jî li hember taxên Şeyx Mexsûd û Eşrefiye tang û topên dewleta Tirk wê derê ketibû nava êrişê li hember Kurdan. û Tirk bi taybetî dixwazin Kobanê bifetisînin, Koban neçar bibe xwe radestê hetê şê bike û hetê şe jî Kobanê radestê dewleta Tirk bike, dewleta Tirk Kobanê û Efrînê ji xwe re bike yek. Niha berpirsiyatî dikeve ser Kurdên Bakur. Kurdên Bakur jî divê em bizanibin ku weke 2014 ninin. Mesela 2014 da jî Kurdar li Bakur xwepêşandan çêkirin, xwastin biçin alîkariya Kobanê lêbelê weke niha nebû. Niha Kurd daha zêde bihêzin, şiyariya Kurdên Bakur niha daha zêde ye. Ji ber vê yekê jî ez dibêjim taybetî bêguman Dem Partî lazim e berpirsiyatiyê xwe bîne cih دوی آلیه دا رخنه من لهمبر دم پارتی هنه تنی داخونیا دادن هن مشا چه دکن لیبلی او تری ناکن eğer dem parti nikare bike ve demi geli Bakuri Kürdistan'ı lehember rewşa Kobanê divê bêdeng nemîne. Yani daliyê kidin da jî tê gotin ku pêvajo heye. Pêvajoya aştiyê ku dibêje hêj berdewam e. Yani tê gotin hem rayedarên PKK dibêjin rayedarên
دم پارتیه دبیجن و دولت ترکیه جیوه که دبیجد و پیواجو بردام دکه و وک خویا تشتگ نهاتی گوهرتن لگوری نرید و او ریگری ناکه که خلک باکور بکاربن با آوائه کی دن خوا بگیجن روجاوه کردستان چونکه وک پرووکاسیون تین دیتن هنک تشت دبیجن او هولدانه که جبو پیواجو تک بچهن و که چاوا دنرخینن او نه راسته بریا هر تشتی او گوتنین کو دبیجن دوی کرد چارکین تون چینکین دقت بکن کو پیواجو خراب نبه او گوتن لدش کردات از دبینم yani دوی او گوتن نه بکار آنی نها تنی به گوتن ته گوتن کو پیواجو هیه پراتیکی دا پیواجو تونه yani madem ki پیواجو هیه madem ki Türk dixwazin bi Kurdar ra pirsgirêkeke çareser bikin wê demê ev helwesta Tirka li hember rojava çima wiha dewam dike li hember Kobanê çima dewam dike yani helwesta Tirka ku nahêlin alîkarî ji aliyê Bakur derbasê Kobanê bibe û li Kobanê jî zarok jiyana xwe ji dest didin meriv nikarin helwesteke normal bibînin li hember wê helwesta dewleta Tirk meriv nikarin bêjin pêvajo niha berdewam dike yani pêvajo mêvajo tiştekê niha nemaye vê demê nemaye ha dewleta Tirk di demeke pêş da rewşa xwe biguhere nêzîkatiya xwe biguherîne bêje em cardin pêvajoyê berdewam bikin amena lêbelê niha ez pêvajoyê nabînim û ew gotina ku tê gotin divê çalekiyê tún çê nebin ku zerarê nede pêvajoyê ew gotineke li dij vê tekoşîna van roja ku Kurd li rojava dimeşîne بله احمد گلابی دره روزنامه‌وان ji bajarê Strasbourga Fransayê bimerabû em gelek kêfxweş bûn mala te ava êvar baş ez kêfxweş bûm spas dikim